بلکودانی جام ماموستافیم شقان ها الاستودیو می هval ماموستافیم شق فخیراتی گرک سپاس کم دم خواهش مرا وقتاند مدخواست بگم به تبلیغی لروشات ناوین و صحنه کی نرخاندن و بگشتی بکرن ماموستا ل دقیقه داوید کجکی دخویانه که گرکی بالکش دایا گرینگ دایا از خوازم سروی دخویانه جی دسپیک یادن مجردن نرخاندن تب پرسم بچند هبکان کجکی بانگی ترکیه دکه دبجد سال سدمین سال وگرا کمارا ترکیه ده ورنم جنوبت کلین ترکو کردان بنرخینن و دسپیک که نو بدن دسپیکرن قالوا ترك چه برسي بدن في بانكي Yani merhaba karıcını hava beje Türkiye bersi bede brastici çünkü Türk Tayyip ev pişti pevajoya çareseri xrabu pişti pevajoya çareseri ku carekidin des be siyaset akırkırna kurda da des bekirin hatta nuhaji serviye şopaxu demeşini le fakat devlet Türk herçi bersiv de bila bede bangeki gerek mühimi yani de ben bal bir kişinin ve ki de setsaliya komare de carekiden bal bir kişinin de beje ku tişten set sal beri hati ahaftin envana jnu ve pek bilin set sal beri viji birtini de beje ku ev devleta demahat edamezrandın Jilay Mustafa Kemal'le ve devleta Kurdu Türkan hatenir kandın o pişti damezrandına komare efsos hat birakirin. Dudumahiye de ji bahsa PKK dike. PKK de vi şeride de vataya çi. De rastiya xudu eğer merib lebinere PKK encama siyaseta setsaliya komara Türkiye. Çima de 1925 de ev encam Şeyh Said bu. Tevgera Şeyh Said bu. 27'da Tevgera Nuri Dersimi bu. 38'da Tevgera Seyit Rıza bu. Eğer ev ne güheri ve gelek encamin dinci derkevet. Naha devleta Türk ser encam siyaset edemeşini. Yani de esas akuda rasti nabine. Banga keceke aşkere rasti nişandıdır. Eğer Türkiye'de xwazı yemin setsala komara Türkiye'de rasti ev tiştê ku aramî pêk were wî dixwaze dibe meseleya Kurd bawayekî demokratîk were çareserkirin. Niha virê herî mezin dewleta Tirk rayedarên dewleta Tirk çi ye? Yani PKK şer dike ji bo vî şerî em mecbûrin bersîv bidin. Ew hin peyvên wek terorîstî peyve bikartîne. Ez vê pirsa xwe nû bikim sanki bu herî mamser niha divê pêşin vê tevlheviya rojhilata navîn de Tirkiye hinekî tengij ye jî mirov eger binirxîne wisa yani dibe ku tiştekî wisa ew pir zû ye bangekî yekaliye yani. Ha rola Tirkiye gerekî bangekî yekaliye. Fakat ez qenaatam nebe ku ew banga niha bandora xul ser Türkiye nekî ser devletên cîhanê wê bike yani cara yekem neneviye bi rastî jî tevgera Kurd bi taybet ji sala nod û siya vir de ji bo mesele bi rêyên aştiyane çareser bibe gelek car hewilda hin car devleta Tirk bersîva van hewlan da yani mesela pêvajoya Oslo'yê pêvajoya em bêjin sala navbera 2013 û 15 rengeki bersiv bu. Fakat işte ya heri mühim eve devleta Türk her çıkas bersiv jî dabe diwan heyemandı. Li dîsa jî ew aqlê xwe nijat perest bernedayê yani ji binî ve ji bo qirkirina Kurda bi rengekî xebatê xwe doman diye. Niha divê em bal bikişînin vê yani divê ev mesele bi esasî û temamî çareser bibe. Ji bo wê yekê jî banga kecekê mühim e yani çima mühime çünkü başkere ji hemû cîhanê re dibêje ku em mesele bawayekî demokratik çareser bikin û bi gor dema damezrandina Tirkiye em çareser bikin. Yani beriya komarî meclîsa 1920 eşkere ye. Destura bingehîn ya 1921 eşkere ye û vana duê meclîsê diçebiye. Meclîsê de parlamenterên Kurdistanê heye, parlamenterên Lazistanê heye. Yani ser esasa Türkbûnê devlet nehatiye saz kirin. Bal dikişînî wê yekî û dibêje carekî din jî em hemû gelên li Anadolî û Mezopotamyayê Kurdistanê de jî
pek ve jiyaneki nu amade bikin. Eğer ev jiyana nu vere amade kirin, beguman ve bandura xu لسر همو پرسکریکین روشلاتا ناوین جوی چه بکی یعنی ایرو روشلاتا ناوین آلوزی کی پر مزنه سدما بنگهیم و یکیجی بگومان مرد کار بیجه کو پرسکریکا کرد برنگه کی لباشوری کردستانی لروجاوای کردستانی بر بچاره سربونه و دچی یعنی انجام نبدلی کردا بجی لفقط حتی کو با کرد چاره سرجی نبه لجیه دناجی آلوزی جهولی راناوی یعنی ایرو اگر جلای کردا و باشوری کردستانی آلوزی که به سدماوی که بگومان پرسکریکا لباکوری کردستانی ول ترکیه نهاتیه چاره سرکرین جبرویه که همان تش روجاواجی هه جبرویه که اف بانک gelek mühime o dve eğer devleta Türk ba aklane tevgere brastici dve bersiva ve bange bide ama berya devleta Türkçi hemu cihan dve ve rastiya bibine o gor ve ekeci gavan baveci gava serekeci eveku yek ev peyva terörist ser PKK'ye dve demil dest vere rakirin ya duyemin ya heri mühimci tecrit al ser brez öcalan dve vere rakirin o rel ber çareseriye vere vekirin yani devletin biyani dve varide dikarın زختان سر دولت ترک دینم برایان. باشه ما دوی روشا تبل هوی یا روشات ناوین ده کو همو ولاد جالی کی و جالی خواتشته کی خود بری خودن روشات ناوین به ریای حماسی و اسرائیل و ترکیه جی با آوای خود یاره و سا جالی کی و شر گرد که وکی آلیگری حماسی خانی فلسطینی خانی شاندلی حتی هاجی تو نچه سردان آماجی و تشتک جی نکریم دوی روشیده کرد جبری و او جخوره وکی ریاسی من و نه بجارتی وکی میناکار روجاوا نه بگشتی یعنی هم روف هزه تبگر آزادی کردستانی HPG و PKK بده برشافانجی ریاسی من ده و جوی تبله هوی گلو او ریاسی من جخوره وکی دستگاه که ببینه و پیش روجای وی چه Yani ve rast beşin. Devleta Türk de siyaset aroşlata navinde durutiye ki permezindeki. Noha bava ki aşkere drojbere Erdoğan bu got go Hamas ne teröriste u ya duyeminci got Hamas rextineki tek o şere u lehember dagirkeriya İsrail'e şerê xud domine. Le ew tiştên qewmê bi hemû cihanê jî de nîşandan ku eger îro İsrail êrişekî gelek tind û hovane ser bi Gazeyê ve dibe sedema yekemîn vê yekê Hamas bixuye yani Hamas eger rexistinekî têkoşer bana birastî diviya bû vê encama bifikire û gor vê encamê çalakiyên xwe pêk bîne yani hinek kes durûtî dikin çalakiyên PKK û Hamasê dişibînin hev ew ne tiştekî gelek cudayî PKK li hember hêzekî leşkerî çalakiyekî pêk aniye û çi sivîlek jî ji vê yekê zarar nedîtiye lê Hamas wer nekir Hamas bi sedan sivîl qetil kir û her wiha bi sedan sivîl jî dîl girt esîr girt yani niha jî li bawan e jale hember vê yekê ev ya nayê wê manayê ku İsrail bi heqê İsrail jî bêguman di şerê xwe de heqê meseleya Filîstîn meseleyekî giring roşlata navîn li benda çareseriyê divê were çareserkirin ama ev ya bi rê û rêbazên Hamasê nabe ji Erdoğan divir de rastarast piştgiriya Hamasê dike ev jî diyar e di destpêkê de wisa nebû çima destpêkê de wisa nebû dixwast li wir rolekî bigire lê piştî eşkere bû ku nikare li wir rolekî bigire yani ew tiştê ku dixwaze pêk bîne ev car dest pê kir ew bi xwe rûyê xwe eslî nîşanda gava rûyê xwe eslî jî nîşanda bêguman diyar e wê ji niha şûn de divî warî de bikeve zêdetir tengasiyê jî çunkî niha heta niha binav nedikirin lê îro hemû çapemeniyên welatên Rojava eşkere dinivîsînin dibêjin ku êrişê Hamasê li Tirkiye hatiye girtin yani serokên Hamasê rayedarên Hamasê berpirsên Hamasê li Tirkiye bûn li wir civiyane û piştî wê civînê vê biryar estendine û eşkere dibêjin ku Erdoğan di heftê mehê de gava ev çalakî pêk hatiye hemû rayedarên Hamasê li Tirkiye bûn
piştra jwan daxwaz kiriye bêdeng bimînin yan jî imkanî we derfetê we hebe derkevin. Evana tabii hê nehatine ser rastkirin ama divir de diyar e ku êdî rasterast destê Tirkiye ya şerê Hemas û İsrailê de digerin. Hatta senatörên Amerîkî gelek ji wan nameyekî ji Blinken re Wezîrê Derveyê Welatî Amerîkayê re nivîsandin olur daxwaza lêkolîna van tiştan kirin. Yani şeş xaltê de heye her şeş xal jî rola Tirkiye ya di şerê Hemas û İsrailê de radixi berçavan îja divir de tengasiyekî Erdogan heye. Tabii ji layê aborî ve heye, ji layê askerî ve heye, ji gelek layan ve tengasiyekî mezin heye. Ya herî xirab jî Tirkiye eku vê tiştê bînin ziman muhalefet tune. Yani îro muhalefeta HDP jî tena serê xwe têrî vê yekê nake. İja ew mantalîte divê bigohere. Tabii divir de dîsa bême serî banga kecekê bi rastî jî gelek mühim dibe ku iktidar ji vê bi rengekî sûd wernegire fakat divê ji xeynî iktidar layên din yên Tirkiye vê banga baş ji çav derbas bikin û bi gor vê bangê jî liv û tevgerên xwe demildest bikin. Yani ew viya nekin ev mesele çareser nabe. Baş gelek spas dikim mamoste fehim şirk bu nirxandinê te çirveyên te.